Li sala 2014 masterplana bajarvaniya Akrê ketiye di barê cibecikirinê de. Piştî derbasbûna heşt salan bi tenê 15 ji sadiya masterplana cadeyan temam bûye. Bi taybetî jî cadeya 60 metrî ku cadeyeka nêvdewletî ye lê tanoke bi tenê ji sercemê 35 kîlometran bi tenê 13 kîlometr temam bûne. Rewşa hatnûçûnkirinê li nava cadeyên Akrê, zorbeya caran bi vî rengî qerebalix dihête dîtin. Çendîn sal e destkariya cadeyên Akrê nehatiye kirin û wek xwe maye. Trombêlên barhelgir bi rêjeyeke berçav li nav cadan de dihêne dîtin û hatnûçûnkirineka nêvdewletî ye. Ev jî gileyeka kevn a xelk û şofêrên Akrê ne. Giranbîna bahayê benzînê jî tu wê zehama de dimînî rastî xisaretiye bo sayeq taksî zanî. Qezaya Akrê li hemû rûyekê we yê hatiye paşguhxistin ku hinek ciyê wê pêtîwî ye ku hinek cisr bêne çêkirin ku wê trafîk û zehama heyî ku la bed bes nizanim karbidestên me û yan mesûlwehdên me yê îdarî bo xemekê bo qezaya Akrê naxwina hawlatiya wan nazanî ku gelek car em weke sayeq taksî trafîka de Çend yanî deh deqa çarêkeke em ê asê dimînîn. Zanî ew e bi daxwe ciyê esfê ye ku kesek wê muşkilê hel naketin bo qeza me. Herçende sinûrê bajirvaniya Akrê berdewam di berfirehbûnê de ye, lê çend sal e gorankarî di cadan de nehatiye kirin. Li gorî wê masterplana bajirvaniya Akrê hey, tanûke bi rêja 85 ji sedê cadeyên sîh û 40 û 60 û 100 metrî nehatine temamkirin û pêtivî bi kojmeyekî zorê pare ye. Dirêja 35 kîlometra sinûrê 60 metrî cadê 60 metrî 13 kîlometr hatine çêkirin ew îş ku şên bêjme te nebû berjewendiya bajêrê biye her rêkeka nîvdewletî biye hatiye çêkirin. Ev cada 100 metriya bedîl ev hatnûçêna sarê di bar helgirt trêle Dê xir qesta cada 100 metrî ken ev qelebalixîye dê li ser şêstî kêm bîtin. Bo nimûne eger xelkekê vêt li bajarê Akrê derkevîtin xelkê nîştecihê bê Akrê dê xir qesta vê cada bazineyî ken. Polîsên hatnûçûnê jî heman gileyên welatî û şofêran hene û bêzar bûne li vê qerebalixiyê. Rojane çendîn bûyer dirûst dibin û welatî dibine qurbanî. Dilbirîn Xazî Kursat News, Akrê.